Dê û Dêmarî, Egîtê Xwedo, beşa hefta. Di pey standina mektûbê karê cê xwe nedidît. Qey bêjî dinya li ser hatibû hev. Destê wê şixul nedigirt. Ew fikir ji serê wê dernediket. Heger Saşa here, wê bi tenê çawa bike? Diya wî eşkere nivîsiye wekî wê bê. Ew ku hat dê û kur li hev dîtin. Edî destê wan ji hev nabe. Cê wê êsa perîşan bû, di vir merivê tek tenê Vîktorya bû ku karibû şêwra xwe lê bikira. Lê ew jî bextê wê re ne li vir bû. Kete bîrê wek Yevdokyayê mektuba wiha jî ji dîrektor re şandibû. Wek sane ew haş pê heye. Gelo ew çi difikire? Ew hindik nîbû. Ew ê birîna dilê wê ye kewgirî jî vekir û kara qijik nizanbû ber kîjan êşê sebir bike. Cemalê wê û bavê Saşa di cikî de şer kirine, di cikî hatine kuştinê, di gorekî de hatine heqkirinê. Kî bawer dike? Gelo di fikra kê re derbas dibe wekî vê dinya fire û mezin de qedera du merivên nenas wê bê û bi hev biale? Dikare bibe Cemalê wê û Nîkolayê bavê Saşa hev nas kirine, li kêleka hev di pêşiya dijmin de şer kirine û nizanbûne wekî paş wan bi hezara kîlometr ji wan dûr Jiyan lîstikeka dinê bo wan hazir dike. Kê ya jiyanê zane, çi bêjî ku nayne serê merivan. Sivdera êtîmxanê ya dirêje fire da, satîka pîr gêzî di dest da pêşiya karê girt. Karê, ez qurban, ez jî te digeriyam, Badalyan gazê te kiriye, digot hema karê ku tê bira bê ba min. Badalyan merivekî dinyadîtî, cêribandî û pedagog bû. Zane bû, bi salên dirêj wî serkariya êtîmxanê dikir. Ewî hemû karkarên xwe rind nas dikir. Lê serhatiya jiyana karê bi her alî zanibû. Qedrê wê ji gişka zaftir digirt. Çend cara pirs pêş de hatibû ku wî cîgastê bikin, bidin cê bêtir baş, di cikî hê bilind de bixebite. Lê ew razî nebibû û sebeba neçûyîna wî yek bû. Gişka zanibû wekî bo wê pirsê ew tenê tiştekî dibêje. Heta hemû zarên ku di êtîmxanê de mane ez fira nexim, ti cara ji vir naçim. Ewî karê li ser piya qebûl kir û da rûniştandinê. Tê kifşê tu ne qencî karê. Erê, Aşot Mîxaîlîç karê serê xwe kire ber xwe û gotê. Ev du roj e xirab radizêm. Qey ji wê yekê ye. Diya Saşa ji te re çi nivîsiye? Min re jî nivîsiye û hîvî kiriye wekî em di derheqa Saşa de jê re binivîsin. Ew ê xincî vê mektûbê ji te re dîsa nivîsiye. Eva mektûba siya ye. Min bersiva mektûbên wê dinê nedaye. Xêlekê xurt her cî difikirîn. Dawiyê de Badalyan xeber da. Qey te dixwazî xwe û Saşa veşêrî? Gotî bi terekî din bifikirî. Çi ye? Ew dixwaze bê Saşa bive. Nivîsiye ku ez ê bêm. Heger hat wê bive. Karê bi dengekî nimiz got, kela xwe negirt, dezmala xwe derxist ber bi çavê xwe bir. Bi girî pirs nayê safîkirinê. Karê, eva pirseka gelekî bi zehmet e. Lê Saşa çi difikire? Ha ji mektûbê heye, zane diya wî wê bê. Di derheqa mektûbê de agadar e, lê nizane diya wî çi nivîsiye. Heviyê bûn wekî ew bixwe ji min bixwaze bizanbe ku diya wî çi nivîsiye, lê qet deng nekir. Ker li kêleka min rûnişt û di ber dilê min de hat. Li ber xwe nekeve dayê got û derket der. Serê hemû giliya niha Saşa ye karê. Tenê ew dikare qerar bide wê xwe kîjan alî bigire. Wextê karê bi Badalyan re xeber da wekî Yîvdokeyê çi derheqa Cemal de nivîsiye. Badalyan metelmayî li çavê karê nihêrî xêlekê nizanbû çi bigota. Erê, Badalyan di ber xwe de got. Ay te ra qeder! Di jiyanê de tiştê aha kêm dibin. Badalyan demekî kin, ker fikirî, paşê got. Di vê pirsa hevpiçikî de giliyê dawiyê digije Saşa. Ew êdî xort e, gihîştiye. Qerara rast ew dikare bide. Te qet di derheqa wê pirsê de pê re xeber daye? Texmîn kiriye ew li ser çi fikirê ye? Zû ve hevalê Badalyan ew rojekî madekirî hat karê gotê. Wextê min jê pirsî çima isan e, ewî şiro vekir. Wextê di lîstikek navbera wî hevalê wî de yekî jê re gotiye Urisê êtîmok. Saşa bihîstibû wekî ew ne kurê min ê helal e. Min ew yek texmîn dikir, ew jî bû sebeb wekî derheqa vê yekê de cara ewlin ji min bipirse. Min jî venaşart, hemû tişt gotê û kela xwe negirt, jê re got wekî ez wî nadim tu kesî. Ew jî di ber dilê min de hat û got, Kê dikare min ji te bistîne? Hema aqas bû. Ew gotina wî di ber dilê min de hevekî guman pêş de anî. Cara jî Aşid Mîxalîç difikirim. Bi xwe xwe dibêjim. Diya wî ye helal e, merî ye. Kê zane te hew nêrî xwe bi wê girt. Ez jî bi we ve eyan e nikarim bê wî bijîm. Terq û ferqa min ew maye. Min bihîstiye ku tu derheqa zewaca wî de difikirî, rast e? Erê Aşot Mîxaylîç, dilê min dixwaze lê karê xwe kert kir. Çiqas ez Saşayê te nas dikim, Badalyan dûmayî da xeberdana xwe. Min bihîstiye di nava civanên gund de ew xortekî herî biaqil û kemal e. Giş dereqa wî de qenc xeber didin. Diya wî mêr kiriye, zarê wan heye. Saşa jî bi hezar benda bi te û bi xelqê gund ve hatiye girêdanê. Taybetî hevhezkirina wî û qîza Efo nîşan dide ku wekî ew bixwaze jî nikare ji te û gund biqete. Gotî isa bikin pirsa zewaca wî zû bê sêrî. Rast e dê û bavê Sîsê li himber dertên. Bi texmîna min ew ne ji bo qisûra Saşa ye, lê ji adetê miletiyê ditirsin. Gotî merivên gund yê qedirgir û xweyhirmet têkin nav. Eva gişk rast e ji bo feydê te ye. Lê jina û riz diya wî ye helal e. Kes nikare heqê dê û zarê helal pêpes bike. Evê yekê ji xwe re neke bêbextî. Çawa tê kifşê ew ê bê û gere tu sebir bikî ku heta ew pirsa bi riya heqiyê tê safîkirinê. Dibêjin kevir hol dibe tê li cîkê rast disekine. Lê pirsa Cemal ji te re rast bêjim gelekî ser min tesîr kir. Heger bi rastî ewî û bavê Saşa bi tevayî şer kirine, ji bo welat hatine kuştinê û bi tevayî kirine gorekê, weksane qedera te, Cemal û wan jin mêrê û riz, çawa xelq dibêje ji xwestin û qudreta Xwedê bi hev re hatiye girêdanê. Tu çi dikarî bêjî? Jiyan e. Ez dixwazim Aşot Mîxaylîç Xwedê hez bike ev pirsa bi rind safî bibe, ez ê herim wî bajarê Ukraynayê, gora Cemal bi çavê xwe bibînim. Karê dîsa xwe negirt, giriya, badalyan li ber dilê wê de hat. Qeder, qeder! Te kiriye serê xwe, çima qedera te tenê aha ye? Bi mîlyonan meriv hatine kuştinê, ewqas mal wêran bûne, tu tenê ya xwe zanî. Çiqas û çiqasê mîna te Lo hala ji te xirabtir hene ku bê mal, bê zar zêc, bê xay xwedan mane. Lê ew çawa bikin? Te çima sa dest ji ber xwe hildaye? Kûr û dûr bifikire. Xwe isa bêguman neke karê. Ez wê xwestina te baş dibînim. Lazim e û hêja ye tu herî li ser gora Cemal ku jiyana xwe ji bo te, Saşa, min û hemû kesên ku îro dijîn dixebitin da. Di aliyê dinê de jî tu gereka bi ser xwe bî. Wekî şêrekî mîna Cemal dergîstî te bûye. Heqê te tune ku tu pêş zehmetê jiyanê isa serê xwe berjêr bikî. Ew gotinên Badalyan kete heşê karê. Dîrektorê Dinyadîtî rast dibêje, gotî li pêş zehmeta merî belengaz nebe. Gere xîret bikin û himberê wan zehmetiyan serkeftî bin. Payîza derengî bû. Tîna tavê êdî şikestî bû. Ew dereng dereng derdiket. Şilî şoyî bû. Gundiyan zimêrên xwe yê zivistanê didane ser hev, diçûne bajarê nêzîk karê xwe dikirin. Zanibûn zivistana Mêrgesorê giran e. Hemû rê têne girtinê. Lemo ji hemû tişt dikirîn danîn. Wekî wek adetên êziya li ser sifrê tu tişt kêm nebe. Karê jî çûbû bajêr vegeriyabû. Ew ê Saşa re kincên nû, solên rind kirîbû. Ew ê bi niha ve tivdarekê xwe dikir, pirsa zewaca Saşa ji ber pirsên di ve zêde mijûl dikir. Almasa diya Wusif nexweş di nava ciya de bû. Inkê, tu îro çawa nî? Himberî di îro tu ne baş î? Karê nêzîkê wê bû jê pirsî. Madê te çe çe ez ji te re bînim? Na qîza min, madê min tune. Duh û îro, îro qey bêjî hevekê pak im. Ji bo min nefikire lawo. Ez êdî ketime. Min bi têra xwe jiyan kiriye. Tenê miqatê xwe û îskoyê min be. Fatê jineka baqil û heyf e. Çima esa hişk e nizanim. Karê, qîza min. Almasê gotê. Guram dikî dîsa re bi Fatê re xeber bide. Ew ne yeka asan e. Qey hinek nav tê didin. Çima xêrnexwazê me hindik in? Nexweşa Almasê her ku çû giran bû. Karê û Saşa xemxwir û bi dilovanî miqatî lê dikirin. Tenê li ber serê wê rûniştî bûn, gazê doxd re dikirin, dû derman jê re danîn, lê çare pê nebû. Di heftê şûnda ew çû ber rema Xwedê. Karê şîna giran ser diya Wusif kir. Bi qedir û bi qîmet lê heq kir û xêr xêratê wê da. Bi vê yekê li ber çavê der û cînara tevaya gund. Hê bilind bû. Di pey kutakirina dibistanê Îsko roj bi roj dihate guhastinê. Tijî dibû, rû simêlê wî êdî şîn dibûn. Lê hînga dereqa fikra dê û bavê Sîsê hesiya bû. Taybetî di pey mektuba dê timê mede kirîbû. Kêm xeber dida. Bawer bikin qe dernedikete derva jî. Karê ew yek texmîn dikir lê dereqa van pirsa de nedixwest ku xeberdanê veke. Îsko di mesela Sîsê de Dilê xwe li ber dê vekiribû, tiştek jê venedişart. Wextê gilî dihate xeberdanê, mîna mezina difikirî, qîmet dida fikir û şêwir şîretên dê. Lê pirs hebû ku diya xwe re nedibû yek. Bêhêrs bûn. Biaqil pê re şirov vedikir ka mesele wê çawa be û dixwest wê bide bawerkirinê. Lê di pirsa diya wî de karê çend cara lê leqandibû. Lê wî xwe kerî danîbû. Bersiva wê nedabû. Dihate kevşê nizanbû rê bide kîjan hesîna dilê xwe ku bi şidyayê li himber hev sekinîbûn. Dilê karê ji wê yekê baristan dibû wekî ew ê di nava xeysetê Saşa de gastinê xirab ber birê xwe nedîtke. Ew dîsa mîna berê bi qedir û hirmet bû. Ji gura wê dernediket, hezkirina xwe venedişart. Îsko, birê min, çima esa made kirî? Dê jê pirsî. Bîna min dernayê, dayê. Her ro di malê de rûniştime. An ji min re cîkî bibîne herim bixebitim. An jî ez ê herim serî lêxim, bira min bişîne eskeriyê. Karê texmîn dikir wekî bîntengbûna wî ji betalbûnê nîne. Hila wextê te yê eskeriyê nîne kurê min. Xebat jî hilayê zû ye. Ev çend me ye te dibistan kuta kiriye. Bilez nekeve. Demê bê tê herî eskeriyê jî bixebite jî. Ew qas hevalê te hene here ba wana bira ew bên vir ji bo ku bîna te derî. Saşa ew gotina dê bi ker bihurand. Êdî fehmdarî bû wekî pirsên din dilê Saşa dê şandin. Bihara dereng bû. Hinga kutakirina dibistanê Saşa dereng dereng Sîsê didît. Car carna wextê hewa xweş dibû, ew û heval diçûne çayran digeriyan, wî Sîsê li ber derî didît, ji dûr ve li hev dinihêrîn, lê casaret nedikirin ku nêzîkê hev bibin. Rojekî li ser kaniyê Hasmîkê Saşa dît û gotê. Îsko, tu çima nayê kifşê? Ez, Têlî û Sîsê îro diçine pincarê. Dixwazê tu jî were. Hûn ê kengê herin? Tu pêşiya me here li pişt girê sor, em ê saetekê şûnda li pey te bên. Saşa zû çû malê kincê xwe guhast û lezand pişt girê sor. Giha êdî dirû bûn, girê sor mîna bûka bixêlî dûr ve bi reng avazên keskesor diteyîsî. Kulîlkên biharê yê bi hezar rengî ku rex kaniyê hila mabûn, merî ber bi xwe dikişandin. Saşa li ser kaniyê di nava van kulîka de digeriya. Car carna qûz dibû, sorsorkên nû vebûyî diçinî. Saşa ku bi xeysetê xwe ve xortekî hemdê xwe bû, niha nizanbû çima bêsebir bibû. Ji saetekî zêdetir derbas bibû, lê Hasmîk têlî û sîsê nedatine kifşê. Xêlekî şûnda çend karkarên gund kêlendî li ser milan ji mêrgên jorîn ber bi kaniyê dihatin. Saşa xwest xwe cîkî bitelîne lê paşê ji xwe fikirî paş de vekişa. Tên bira bên, ez bi xwe re digerim. Gundî hatin nêzîkî wî bûn. Reşîdê Omer ku di gund de gişkan zaftir Saşa hez dikir, silav dayê û jê pirsî. Îskender, çi qewî tenî? Heval hogirê te ku ne? Xortî bengî ye, Rostemê Teyar bi laqirdî gotê. Hela binêre baqê kulîlkên çawa çiniye. Kuro tu çiqasî berzeq î? Reşîd û Tosin li Rostem hilatin. Çima evîntî qedexe ye? Bona gişka edet e lê bona Îskoyê me ne edet e. Îsko can em ji efsenekiya Rostem naxeydin, tu jî nexeyde. Na naxeydim apê Reşîd. Çima çi gotiye wekî ez bixeydim? Hema wextê wê xeberdanê berê ewilin Îsko paşê hersekê hatî bi dûr ve dîtin ku sê qîzik ber bi kaniyê tên. Îsko tevev bû lê Reşîd û hogirên wî lez lez kilengê xwe dane ser milê xwe xatirê xwe ji Îsko xwestin û çûn. Hasmîkê, Têliyê û Sîsê ji dûr ve Saşa texmîn kiribûn. Wextê dîtibûn ku ew tenê nîne riya xwe guhastibûn. Saşa xwe da hevrêzeka biçûk, qîzikan ku dît Saşa ber bi wan tê dîsa riya xwe guhastin. Roja te bi xêr be Îsko! Hasmîkê got û destê xwe dirêjî wî kir. Paşê Têliyê û Sîsê ew bi destan silav kirin. Wextê dawiyê de Saşa destê Sîsê girt, qeybê jî şelê agir kirine kefa destê wî. Sîsê jî ew yek texmîn kir û destê xwe paş de kişand. Sûret lê sor bibûn, sor û spî issa ji riyê wê dihatin. Te yê bigota ew jî kulîlka devê wê kaniyê ye. Sîsê di nava qîzê mêrgesorê de ya here bedew bû. Mîna berfa yek şevî qerqaş bû. Çavên wê gir û reş bûn. Birî bi jangê wê qey bêjî bi qelenê kişandine. Rûyê wê dûr ve bi gilover xuya dikir, lê wextê nêzîk ve didît çena wê ye biçûk qey bêjî ji herdu sûretên wê yê sor û spî cûda dibe. Pozê wê biçûk, lêvên wê mîna xaşxaşoqên nû fitiqî rind hev dihatin. Lê wextê ku dikene herdu sûretê wê qul dibûn, pozê wê yê biçûk di ber fincika de hevekî kûr de diçûn. Bejn bala wê ye bilind, ser milê wê, gerdana wê ye qerqaş û berbistanê wê qey bêjî heykelekî mermerî ye ku destpê neketiye. Çavên hemû xortê gund lê bûn. Çend meriya gilî ber Efoyê bavê wê re avêtibûn. Lê wî red kiribû û wî nedihîşt ku xêncî mektebê ew di cikî de here. Sîsê bi xeysetê xava jî bedew bû. Xwedê tiştê isa kêm dide meriya. Ew berbihêr û hevalhez bû. Mîna Fata diya xwe dengekî xweş lê bû. Gelek kilamên mîraniyê û evînkê zanibû. Di dawatê de bes e yekî kilameka nû bigota pêra pêra hildida. Lema jî pey dersan wextê kom dibûn û di cîkî de diçûn, gişka hêvî dikir ku bistirê. Hasmîk û Têlî bi qesta pincar komkirinê dûr ketin. Saşa û Sîsê tenê hiştin. Her du bengî çûn ber tûmeka bilind rûniştin. Sîsê, hînga me dibistan kuta kiriye, isa biye bîna min dernayê. Taybetî bê te. Ez isa zanim ku ev dinya vala ye. Tu çawa nî? Dê û bavê te qet çi dibêjin? Wê çi bêjin? Ew tu qisûrê di te de nabînin. Tenê kirine serê xwe, wekî ku tu ne ji miletê me yî. Sîsê got û hevek ji gotina xwe şerm kir, serê xwe berjêr kir. Ez tevî xeberdana wan nabim. Diya min hevekî hîvî tê de heye. Lê bavê min Saşa serê xwe kiribû ber xwe, ker guh dida Sîsê. Nizanbû çi bigota. Îsko bi texmîna min Êvêlîna Rûbînovnayê bi bavê min re xeber daye. Ji xeberdana diya min û wî dihate kifşê. Tê bîra te Êvêlîna Rûbînovna ku wextê carekê min û te re xeber da, got wekî wê diya min û bavê min bişêwire. Saşa serê xwe bilind nekir û gotê. Sîsê, tu zanî dilê min ji çi dêşe? Ji wê yekê wekî behsîne ku dikevine nava bext û mirazê me, hela ser de jî miletiya min kirine qerfa serê min. Çi qerf? Sîsê hêdîka milê xwe bi milê wî xist, bi curekê xeyd gotê. Tu bi xwe zanî wekî ew ar nîne. Paşê kê çi dixwaze bira bêje. Saşa pey vê gotinê re serê xwe bilind kir, bi dilovanî li çavê Sîsê nihirî, destê xwe ser siyê wê re bir, nerm ew bi singê xwe ve guhaşt. Cara ewlin lêvên herdu bengiyan gihîştine hev û xêlekê xurt hev ber nedidan. Sîsê, lê wekî dê bavê te esa hişk li ser fikra xwe bimînin, tê çawa bikî? Sîsê ku ev ya pirsa wiha nîbû, qey bêjî xof kete dil. Bi carekî metelmayî li çavê Saşa nihêrî, dilê xwe da xwe xwe re got, Bi rastî ez ê çi bikim? Ez zanim ez ê çawa bikim. Hevekî şûnda bi carekê da got, Çawa? Saşa bêsebir hiviya bersiva wê ma. Ew ê jî qezbende bersiva xwe dereng dixist û bi lêva da keniya. Tê çi bikî? Saşa dîsa pirs kir. Kî derê tu bî? Wê derê jî ez. Sîsê! Saşa ew dîsa hemêz kir. Min esa jî zanibû. Îsko tu çima sa dibêjî? Dibe ku tu ser hezkirina min şikberî. Sîsê di hembêza wî de jîr va li çavê wî dinihêrî. Saşa dewsa bersiva pirsa wê bide, ew bêtir bi qewat sîngê xwe ve guhaşt û şîrin şîrin ramûsa. Rast e te derheqa xwe de tiştek ji min re negotiye, lê bawer dikî hemû zanin tu kî yî. Ez qet bi tu tiştî texmîn nakim wekî tu ûrisî. Pakî zimanê ûrisî jî nizanî. Lê di nava megiçka de tu zimanê ûrisî rind hîn dibûyî. Saşa! Sîsê nişkeva ji hemêza wî derket. Min bîr kir ji te re bêjim wê rojê Reşîdê Omer û çend mêrên gund li ber derê me rûniştibûn, li bavê min re xeber didan. Ez ji avê li ser xeberdana wan dihatim. Hema hêja apê Reşîd û du hevalê xwe ve li vir bûn. Ez jî apê Reşîd hez dikim. Ew merivekî gelekî qenc û heyf e. Saşa got û pirsî. Wî ji bavê te re çi digot? Ez ku hatim, wî dengê xwe nimiskir. Lê wextê çûme hundir, min xeberdana wî rind bihîst. Digot, Canim hela me re bêjin, çi tiştê ûrisî di wî xortî de heye? Wekiriye serê xwe ûris e ha ûris e. Li wî, xeberdana wî, rabûn rûniştandina wî dinihêrî, bi çend cara ji civanên me dinê baştir e. Hela bêje Efo, te çi qisûr di wî de dîke? Hema em miletê ûris hildin pêş çavan. Axir ew miletekî dinyayê herî bi rehm û qenc e, Xwedê nas e. Qedera wî xortê jî riyê vî şerî de aha li hev hatiye. Karê jî bi Xwedê ve eyan e jineka bi nav û namûs e. Ew mezin kiriye, çawa hewce ye isa terbiyet kiriye, xort jî ketiye kirasê me, edî çi dixwazî, hela bêje. Em xilaskiriyê kê ne? Hûn ciwan in nayê bîra we. Salê reverevê ji destê Roma Reş wextê em ji welatê xwe derketin. Kê em xilas kirin hin? Em çima dûr diçin? Di vî şerî de Ûris nîbya kê zane ew Hîtlerê merivxwir wê çi baniya serê me? Wê ew jî bîr kiriye. Paşê te êdî çi bîst? Saşa dîsa ji Sîsê pirsî ku demekî ker bibû. Wî çaxî ji aliyê malê diya min gazî min kir, min bi lez av bir vala kir, dîsa hatim. Bi teldê derî de sekinîm. Axiriyê de min bihîst. Heyran merî merî be, tenê bira qenc be. Paşê li ba Xwedê jî guneh e bikevî nava bext û miraza. Ciwan in ji hev hez dikin. Çima dikevî navber? Rebê jorê jî bo bext û qedera wan ciwana esa qirar daye. Em çi dikarin bikin? Ez zanim xof di dilê te de heye efo. Çare ji wê yekê dibe, tu zanî. Xwedê wexta ku derd dide, derman jî pê re dide. Heger tu dixwazî ew xofa ji dilê te derê, bi erf û edet xort bibe ber ocaxa Sefo, bi Xwedê ve eyan e, ocaxa wan ziyareta herî baş e. Bira dua û dirozga bike, bira wî xortê heyf bîne ser dîn donê me. Kuta bû çû, Tosinê bira, ez rast nabêjim Tosinê bira. Wele giliyê rast rast e Reşîdê bira, Tosin gotê. Kê ji me qusûra wî xortî dike? Canim ji rastiya Xwedê hildî. Qet birina ber ocaxê jî ne pêwîst e. Reşîdê bira rast dibêje, ew xorta di nav me de mezin bûye, erf edetê me, zar zimanê me me rindtir zane. Lê heger tu dixwazî dilê te û xwişka Fatê de tu şik nemîne, çawa Reşîd dibêje, Îskender bibe ber ocaxa Sorê Sora, bira dua û dirozga bikin, wir de çi heye, ez bi mala Xwedê kim, qisûra xort tune. Heger tu ji me pirsî bikî. Lê çawa dibêje malxê malê riya malê dizane. Çi dibêjî Reşîdê bira? Di pey vê yekê diya min gazî min kir wekî alîkariyê bidimê de. Nan lêxe û êdî min xeberdana wan nebihîst. Paşê xêlekê xurt wan dîsa xeber dida. Paşê bavê min hate hundir ji diya min re got wekî kiriye nekiriye Reşîd û Tosin nehatine malê. Berê varê diya min û bavê min demeke dirêj pistepista wan bû. Çi digotin nizanim. Weksane ew ê min bibine ber ocaxê jî. Saşa bi ken ji Sîsê re got, Tu çi dihebînî Îsko? Sîsê bi laqirdî jê pirsî. Ez? Ez te dihebînim Sîsê, îdî tu kesî û tu tiştî nahebînim. Îsko, ev çend saet e em rûniştine. Ka binêre qîzê ku da çûn, şerm e. Yek ku aha me tenê bibîne, em ê bibine sosret. Saşa rabû, dor bera nihêrî Hasmîk û Têlî ber pêşên wan tijî pincar û kulîlk berbirî wan dihatin. Hela sinifa niha de Sîsê û Saşa hev hez dikirin û dixwestin bi hev re kêm xeber bidin, kes wê halê wan fehm neke. Ewa yeka her zêde dihate kifşê. Xwe bi xwe jî nizanbûn wê xwe bi çi terî biparêzin. Rastî ev bû wekî her du ciwan jî xwe girtî û pey sebebê zêde xeberdan nedigeriyan. Dezarê dibistanê hemû jî heveskirina Sîsê û Saşa zanibûn. Mamostê ziman û edebiyata ûrisî Êvelîna Rûbênovnayê bi taybetî ji mamosta re gotibû ku ji bo heveskirina Saşa û Sîsê de xeberdana zêde nekin. Saşa û Sîsê kela dilê xwe yê gur nedinihêrîn. Ji hevala paş nediman. Rind hîn dibûn û dersê ku mamosteyê wan didanê de cî bi cî û di wextê de diqetandin. Wan çaxa di nava ilmê pedagogiyê de di dereqa evîntiya qîz û xortên teleban de dîtinên cûr bi cûr hebûn. Rûmet didane wan dîtina ku di dibistanê de nedihîştin kes bi wan tiştan mijûl be. Talib gerka tenê hîn bibin. Ewa pirsa wan e sereke bû. Pirs gihîşte wê derecê wekî di dibistanê de qîz û kur ji hev qetandin. Lê Êvelîna Rûbênivnayê ew dîtin şaş hesab dikir. Wextê ku ew pirsên pedagogiyê hatine munaqaşkirinê, ew bi hişkî li ser fikra xwe mabû. Nerastbûna xwe di hemberî wê pirsê isa xeber dabû û pêş anîbû, wekî tu kesî nikaribû li hember gotina wê tiştekî din bêje. Lema ji di nava kolektîva mamosta de qedrê wê gelekî bilind bû û pey wê eşeretê tu kesî nikaribû tişt jê re bigota. Êvelîna Rûbênivnay di plana xwe terbiyetkirinê de kevş kiribû û çarekekî tevî talabên senifên bilind êvaran werin em bi dilvekirî qise bikin derbas dikir. Bi vî terî êvarên isa gelekî bi dilê qîz û xorta gişka bû. Ewna di wê êvarê de qîz û xort hemû tevî dêrzarê xwe hesab dikirin aza û aza difikirîn. Dereqa Hesînê dilê xwe yê herî zirav de xeber didan. Ji dêrzara xwe yê hezkirî bersivên xwe yî baş distandin. Hema di pey êvareka isa ya hewaskar ew ê bi Sîsê re tenê qise kiribû. Ji ber ku mesela Sîsê û Saşa coreke mayîn bû. Ya here bi zemet pirsa miletî bû. Dersdar bi fesal û aqilanî nêzîkî wê yekê dibû. Taybetî zanibû wekî di nava miletê êzdî de edetê miletiyê hişk in. Halkirina meselên isa gelekî zehmet in û bi destê merivekî nayê serî. Ew ê rind zanibû wekî dê û bavê Sîsê merivne xirab nîn in, kêmasî û qisûr di Saşa de nedidîtin. Hela ser de ew xort hez dikirin lê ji dîtina xelqê ditirsiyan. Ew ê zanibû wekî Mêrgesorê de çûk û mezin a Saşa jî Sîsê jî hez dikirin. Xêncî çend xorta ku çavên wan di Sîsê de hebûn. Fikra gişkan bawer bikê yek bû wekî ew her du ciwan layiqê hev in. Lema jî Dezarê ji bo safîkirina vê meselê merivên gundê qedirgir kiribûn navber ku bikaribin tesîrê ser dê û bavê Sîsê bikin. Dibistan kutakirina wan ne nêrî lê Saşa û Sîsê jî nikaribûn ji Êvîlîna Rûbînivnayê biqetin. Wê bi xwe jî ji wan re gotibû wekî mesela qedera wan di tu tiştî de bê wê nekin. Derheqa xeberdana Reşîd û Tosin bi bavê Sîsê re Saşa bi xwe Êvîlîna Rûbînivnayê qise kiribû. Ew bi dil şa bibû Wekî xeberdana wê û bavê Sîsê, şêwra wê û Reşîd berê xwe baş didin. Wê texmîn dikir wekî wextê yekî mîna Reşîd ketiye vê navberê pirsê bê helalkirinê. Wê bi Saşa re gotibû wekî peyvê xeberdanê bira karê çend mêrê gund hilde, herin xwazgîniyê Sîsê bi erf û edetê dinê bixwazin nîşan bikin.